دنگبیج و کمانجنê navdarê Kurd Silûqiz ji Dêrsimê Bakurê Kurdistanê ye. Ew yek ji rizgarbûyên komkujiya Dêrsimê ye. Got sala 1938 de ji aliyê dewleta Tirkiye ve alê Dêrsimê hat kirin. Her ji temenê 5 salî ve bavê wî ew fêrî jenîna kemanê kiriye û pişt re dest bi dengbêjiyê kiriye. Silûqiz ji ber jenîna kemanê ji komkujiya Dêrsimê rizgar bûye. Valla bi rastî jî Apê Silêman di herêma Dêrsimê de dengbêjiya geleriya Dêrsimê de cîkê gelekî girîng digirt. Bi rastî jî ji ber wê avayê em li vê dere gelekî xemgîn in. Zêdeyî 100 saliya xwe êş keder û elemê Dêrsimê li vê dere bi kemanayê xwe bi kemança xwe anî ziman. Ji ber wê avayê em îro gelekî xemgîn in. Ji xwe Apê Silêman jî dema komkujiya Dêrsimê de yani sax filîtina wî jî ji ber ku keman çalê dida. Silûqiz di komkujiya Dêrsimê de hemû kes û karên xwe ji dest dane û li gundê millî bi tenê dijiya. Silûqiz birêya helbest û stranên xwe komkujiya Dêrsimê êş û jan û xweşiya Dêrsimîyan nivîsiye û bi dengê xwe yê resen di helkeft û şahiyên navçeyê de gotine. Hûneberdin zofrin vê hatan nika Silûqiz ma vengê Silûqiz hestine nan adine mordem ji Silûqiz nû meydan. Ekin yamekî ma na kemiyê waze me, vêne me, zone me. Ez tomuru virazûn, ez kemanı virazûn, ez gitarı virazûn. Jüye de lazekê de jî sonu mesela gozera yeno girin war sonu rahmet yahu Silûqiz niyem saat eretpiya ayser o ağıt razeno. Mesela derdi de yani heya veya jü günen o beno onca aynı yani zof şairi de pilvi Silûqiz zof şairi pilvi hak rahmet yahu bir yerce. Silûqiz gobavê 2023 neviyên wî hene. Roja şemiyê çardê kanûna 2019 di temenê 104 salî de jiyana xwe ji dest daye û roja din di merasîmekê de li gundê xwe bi axê hatiye spartin.